ez pîr kireyim. Oy delal, oy delal, oy delal, oy delal, oy delal emrê min oy. Ez qîza Hecî Îbrahîm im, ez ji Mişêfrê me. Navê min Rif'a ye. Ev hevîr adim ervanê xwe ro dikin, em xwê dixênê û em hevîr tirş dixênê û em êvarî hevîr dikin. Em ji xwe re dinixwêmin, sibê hevîrê me hiltê em tê tenûra xwe da. Min zû de îmane ji ana de va erê welleh ez zû dilê. Do êvarî min hevîr kirî, min ev kevçikê qehweyê çûçik hevîr tirş xistiyê û min xwamtî min li ser text daniyê. Vê sêz rabûm hevîrê min hat, rabûm dîsa stira min got ji bo tirş nebe. Û zivistanî jî adî min hevîr tirş dixênim, êvarî hevîr dikin û min parçekî tê wer dikin heya sibê hevîrê me hiltê min li text. Wela ma tenûra me re dibihirê. Li ser hesab û gûrbûnê dimîne û em nanê xwe pê ve didin. Avan vê sê dada min hevîrê xwe anî min girik yek bi yek hil kir. Min danî ser textik û heya tenûra xwe min paqij kir û îja nanê xwe nan bi nan lê xist û nist. Hava min nanê xwe xelas kir. Oy delal, oy delal, oy delal, oy delal, ez xezalê.